Careke dê dem baş temaşevanên hêja. Em bernameyek nû li pêşberî we ne. Ev der navçeya Şehîtlika Amedê ye. Îro em ê li vexvekî karê kilîmê bikin. Karê kilîmê çawa tê çêkirin, kedekî çawa di nav de heye. Em ê bi hev re bikevin nav kar û me hîn bibin. Ez amade me, ger ku hûn jî amade bin, kerem bikin em bikevin nav vexvê. Temaşevan nêja na em daf vexfa xwe dane îro me bi hevdu re ber ango kilîm em ê çêkin lê ev kar çawa çêdibe mamosteya me li cem me ye em ê jê bipirsin. Mamoste hinekî em te nas bikin. Navê mamoste Zehra. Belê. Ez vê dera kilîma nîşanî didim şagirtê min hene qursiyerê min ez ewilî kilîm min nîşanî wan da hînî kilîmê kir kilîm çêdikin ana da çente çêdikin. Herkî çêdikin, mîndera çêdikin, balgiya çêdikin. Tu hînê wan dikî ne Ez hînê wan dikim. Tablo çêdikin, tu vê çi çêdikin yanî li vê dera? Belê. Kursiyer kî ne? Yanî ji kesê kesê ji Amedê ne, ji Şehîtlixê ne? Kursiyer ji Amedê Şehîtlixê nin. Ev ê ku parî dûrmê wan tune bê ew in tên. Destekê bidin ayla xwe ji bo wî. Ew çêdikin em pera didin wan. Yanî li vir ji xwe re meslekê karekî hîn dibin ne wisa? Hem meslek hîn dibin hem jî ji xwe re pere dikeve cêba wan ji xwe re ferê nanê wan dertê em bêjin wisa bêjin. Mamoste na îro em ê bi hev re çi bikin? Ji bo ku zû biqedê ez bim em hevik çente nîşan din îro. Tamam kilîmekî wisa rojekî te çênabe ne wisa hûn yê jî bêjin. Na kilîmek dest hey sê meha dest hey du meha dest hey şeş meha yanê ser dest re ha. Kedekî mezin tê de heye wisa be. Wisa be me tiştekî biçûk çêkin îro. Ez wê bonê ez çentekî biçûk bavêm dara. Tamam ev çi ye mamoste em vana. Viya çözgê û pêşê re dibên ewlî bi viya em başte dikin. Tamam. Em her du tenê dikarin çêkin? Na sê heb. Sê heb. Tamam temaşevan nije na em ê bêne xwe. Navê viya çi ye? Navê makînê? Tev. Tev. Tevin. Tevin. Na temaşevan nije ev ya tev ne. Em ê tevna xwe bêne xwe lê din. Û piştî em ê tiştekî piçûk çêkin ji ber ku kilîmek an jî berekî wisa rojekî din nayê çêkirin. Wisa be em dest pê bikin mamoste. Qetiya. Gavê ku tayê me diqete em wê derê girê didin bi hev diva. Neyse niha qetiya. Tiştekî nabe ne wisa biqete? Na tiştek nabe. Ez barim şo xelas bû ne wisa mamoste? Erê xelas bû. Tu tênî cem min jî em xelas dikin. Na xelas bû. E xelas bû. Piştî wê em çi dikin? Na me xelas kir. Du car sê car wiha dibin tînin ku venebê. Tayê me qewî ez bawer ne wisa. Zû zû naqete. Ez ya derim ku derê? Ma demî derê ez her daha lazim dike ji me re. Tamam. Piştî vî em çi dikin? Piştî ku me van tayê xwe li vê derê girê da li serê me. Em da dezgê xwe bilind kin, bidin hewa. Piştî wê em ê ez ê hev hev wiha herînim. Çîtê tê de derbas bikim. Belê. Û piştî wê ew ê lî dest bi çêkirinê bikin. Tamam, sabah em dest pê bikin. Belê mamoste, niha me çi kir em hinekî basayî bikin, me tev ser tev ne benê xwe danî ne? Me benê xwe danî, me dezgê xwe dûz kir, em înca rê ana te hefkê helîne hefkê deyne, hefkê helîne hefkê berdin, hefkê helîne hefkê berdin wiha gubnî bê. Niha me çi çêkin? Em ê ana de wiha Tayox ji hevdu biqetînin, çîta xwe di nav de derbas bikin. Tu yek de Yek hertînim, yek dihêlim. Yek hertînim, yekî dihêlim. Di vir de hostetî lazim e. Ha piştî wê te wiha kir, pîncerê ha aha çîta xwe tê de derbas dikî. Viya li bo ji bo nekeve nav hevdu tu wisa dikî ne wisa li hev nekeve. Hatînî serê. Ew ya nagihîje were çitek dibe? Da pêva girê nadim, da pêva çê dikim ku pê em kilîmê başte bikin, kilîma me neşeqitê xarê. Na ev kilîm e, em ê kilîm çêkin. Tiştekî em ê di vir de çi çêkin? Em ê ana de çente çêkin. Çente. Wek motîfên kilîmê me jê de çêkirin wisa? Aynen. Em wisa çêkin. Kilîm çêkirin ji xwe te got wisa rojek de nayê çêkirin. Na kilîm çêkirina wî zehmet e. Rojekê de nayê çêkirin. Binî ew hatiye avêtinê. Temaşevan nija me çenteyekî çêkin ji motîfên kilîmê. Piştî wê me ser kilîmê jênekî bixebitin. Bi rastî kedekî gelekî mezin tê de ye ji ber ku ev ked hostetî dixwaze ez zêde nikarim bikevim navê. Şagirtek te yan jî qursiyerek te çend roda hîn dibe vî karê ku tu nîşan didî? Wele ser şagirtayî hinek henin zû hîn dibin hinek jî hene bi meha hîn nabin. Temaşevan li cayê navçeya Şehîdlikê li Weqfa Teksavê ne. Li vê weqfê de jinên ku li vî taxê ne tên vê derê li vê derê bi rastî kar hîn dibin. Karekî çawa li vir karê kilîmê piranî yan ango berê tê çêkirin. Mamosteyên ku li vê derê ne vî karê hînê jinên ku li navçeyê ne li navçeya Şehîdlikê ne hînê wan dikin ew jî bi wî şeklê him li vê derê debara xwe dikin him ji vî karê hîn dibin. Kilîma çêdikin, çenta çêdikin, mîndera, balgiya, cizdanan çêdikin. Tu vê çend çêdikî yanî li ser kilîma? Çarşeva em çêdikin, nevresima çêdikin, em bêz bebeka çêdikin. Yanî daha jî proja me hê ew ê hebê. Niha me çi kir mamoste niha rengê me û şeklê me hêdî hêdî derket holê wisa. Rengê zer, rengê sor, rengê reş û spî. Ev jî spî ne wisa? Rengê spî çar reng me nav. Ev ev ben ji reş kurtê û ji vir peyda dikin. Van bena. Ji Wanê tê ji me re. Rengê wî jî ew kin. Rengê wê orijînal in ne wisa nehatiye guhertin. Rîs e û bi kök boyası jê re dibêjin. Bi wê jî boya dikin. Dayê me temam rîs e. Temamê rîs e û gelekî jî qewî û xweş xuya dike. Aynen. Çêkirina wî zehmet e ne wisa mamoste? Wele zehmetiya wî heye yanî. Mumkin e na. Tiliyê mirov têşî dema ku mirov çê dike? Tiliyê merve ew qa nayêşê. Çimkî daha daha aslında jê re dibe hereket. Tiliyê merve re. Tiliyê re dibe hereket. Daha baş e. Êr gor te zoriya wî çi ye dema ku mirov çê dike? Gorey tu renga ji hevdû derxî tu desenê wî ji hevdû derxî ji te re pir rehet tê. Gava ku tu desen û renga ji hevdû dernexî ji te re pir zor. Mesela na ji min re gelekî zor tê ez dibêjim çawa çê dibe wisa. Ez bidim dersê te ji te re dibêjim. Tu rengê wan ji hevdu derxê tu daha zû hîn dibî, daha zû jî tu çêdikî, daha kêfa te ji re tê daha tu xwe dikî serê çêdikî. Lê mamoste ji min re gelekî ecêb tê. Komek ta hene tu di nav wan de derbas dikî. Erê. Hêviya hindik e tayê wî. Nasıl hêviya hindik e? Klîmekî mezin çêkî tu? Klîma mezin çêkî daha reng pir dibe. Na em viya dikin çenteyekî biçûk ne wisa? Em jê re bên cizdankî biçûk. Cizdanê pere heye? Belê. Em wê. Ji van bena tu tu dikarî her tişt çêkî ne wisa? Belê. Lê karekî te dest pê kir rojekî de tu carî naqede. Na. Belê. Naqede. Ew jî keda wî gelekî mezin e. Cizdan diqedin. Cizdan rûnî saetkê de tu dehev sehva dikarî çêkî. Çunkî cizdan biçûk tê çêkirin. Belê. Çente tu çêkî di du roj sê roja de çentekî dikarî xelas kî. Belê. Paspas hene paspasê me hefteyî tu dikarî heftê xelas kî. Lê kirîm bi meha. Kirîm du meha sê meha. Yanê kirîm ez divê yolix tu dizanî yolix ne wisa? Belê. Yolixa du meh sê meha de ancak biqedînin. Ama kilîm şeş meh jî dervam dike, pênc meh jî wisa ser hevdu re yanî. Ser dest re ya. Belê. Destê te sivik be. Destê sivik û destê giran. Na li vir hûn çend kes çêdikin, çend jin hene ku hîn bûne? Ê ku hîn bûne nane de heşt hev in. Yani baş e, xerab nîne ne wisa? Ê xerab nîne. Me serî de cizdan avêt dara. Ji bo cizdan me dezgeh xwe anî xwarê. Me tayî wî nîşan da ewlî me got kî wiha tayî tê çêkirin. Dû re me bilind kir. İşte me ji hev du qetand, me hinek nîşanî we da herhalde we çi kirin. Sa me nexşê wî avêt tê, hinkî me jê çêkir ew û piştî em çûn ser kilîmê me kilîm jî nîşan da kilîm çawa tê çêkirin, çawa çêk vê rengê wan çawa in. Berê piştî ku em ketin nav vî vakfê bi mamoste re bi rastî ez jî ketim nav vî karê. Me tevna xwe li erdê raxist ew benê nav me ben girê da di nav tevnê de ji bo ku em wî kilîmê bikaribin çêkin. Piştî piştî wî jî me tevna xwe rakir bi rastî karekî hostedî dixwaze. Ji ber wî min nikaribû zêde ketima nav vî karê lê heya ku mamoste nîşanê min da ez jî ketim nav vî karê û min jî karê kilîmê kir. Niha mamoste me hinekî li ser tevna xwe şixulê hinekî li alî din me şixulê ji bo çentê. Lê niha ev der em hatin ser makîneyekî din ê. Li vê derê jî klîm hatiye çêkirin ne wisa? Belê. Belê. Ev çend roj de hatiye çêkirin ev klîmê ku niha em dibînin li vê derê? Were viya du meh heme avêtiye. Du meh hûn li ser Du meh heme çêtiye. Du meh. Hêja gelekî jî maye ne wisa? Pir nemayî. Bawerim deh santîm mayî. Ha deh santîm. Yani tiştekî pir mezin çênabe. Na. Yolix. Yolixê biçûk. Biçûk e ev. Viya paspas e. Viya jî yolix e. Belê. Niha tu li ser bişuxulî. Erê ez serê bişuxulim. Belê. Wala çêkirina wî ji min re gelekî zor tê mamoste. Tu hîn bibî ji te re zor nayê. Lê rojekî de mirov nikare hîn bibe wisa. Rojekî de tu nikarî hîn bibî. Berê wisa min dûr ve dirin, min digot çiqas rehet e, lê karekî gelekî zehmet e. Gelekî zehmet e. Zoriya xwe gelekî zêde heye. Aynen. Na ev klîm biqede, hûn ê bişêrin ku derê? Wele min bişîne Amerîkayê. Hûn dişêrin her derê ne wisa? Em dişînin her derê yanî ji ku derê ji me re dibêjin wê derê dişînin wê derê yanî. Belê. Ev klîm çend sal heye çend salê? Mesela min ji xwe re viya girt bir mala xwe. Çend salê ez dikarim? Tu viya ji xwe tu navê xarê. Yanî davêt xarê jî şar xwedesî jê re dibêjin ya. Ya davêjin dîwarî wî. Erê. Ya ji davên xarê mîndera din dorê ji bo şar xwedasî yanî köy odasî em bin qeydê gund da berê. Belê. Vê gavê ew. Yanî emrê emrê vî klîmê dirêj e wisa be. 20 30 salê jî dikarin. Ji xeynî vî klîmê em ê hûn bevik jî çêdikin ne wisa? Em bevik jî çêdikin. Ew ji bo xemlê ye, ji bo sûsê ye. Wana jî hûn difiroşin ne wisa mamoste? Em wan jî difiroşin. Ew bebekê me jî pir xweşik in. Hinek hinek ji wan re dibên tîl da bebek, hinek dibên bêz bebek. Belê. Erê. Hûn wana dişênin ku derê? Em wan jî dişînin yurt dişiyê. Belê temaşevanê nica niha me klîma xwe çêkir lê belê ji xeynî klîmê li vê derê bebek jî tê çêkirin yanî ji bo xemlê ne wisa ji bo sûsê hûn çêdikin. Mamoste niha me çi bikin di vî beşê de? Em ê bêj bebek me qalibê xwe danî ser em ê çîzma wî bikin. Belê. Piştî em ê bibirin. Bibin ber makînê bidirûn. Belê. Em ê dûz kin, tijî kin sikê wan. Ez çêkim? Ev çêk. Çawa çêdikî wisa? Er eynen wisa. Em ê sikê wan tijî kin bi elyaf ya jî pemû. Paşî? Paşî em ê cila ji wan re bibirin, bidirûn. Cila li wan kin. Piştî jî em ê çavê wan çêkin, devê wan çêkin, pozê wan çêkin. Ev be jî hûn ji bo xemlê çêdikin. Wisa hûn difiroşin vana jî. Belê. Çêdibe mamoste wisa? Aha çêdibe. Ev ya li gor klîmê êdî rehettir ez dikarim çêkim. Ev ya rehettir. Klîm min nikaribû çêkiribûna. Aslında ev ya ji klîmê zortir e. Ya. Erê. Ya pir zor e. Çîzim biqede piştî çîzimê ez ê nîşanê wedim çiqas zor e. Ev ya îdê ew kir ne wisa biçe. Ya qalib jê re dibêjin qalibê der. Ev ya mîna mirov tedê cil mila çê dike ya cil û berga. Erê. Mîna wî ya ye. Piştî ku me xîz kir niha jî em ê bibirin ne wisa? Erê em ê bibirin. Qalibê xwe derxin herin ser makîneyê carê. Hemû derê bibirin ne? Xîz bikin. Serê wî jî. Hemû qalib pêk e yê bivika. An jî hûn piçûktir jî çê dikin? Biçûk vana ne mezinê wan jî hene. Ji vî mezintir jî hene. Erê. Çê bû? Em derxin. Belê. Viya min xîz kir. Acaba çitekî di çawa derkeve? Pir xweş dertê. Wisa. Ama Em vê vetine meqes dikin. Bi meqesê em. Tamam meqesê tu bike jê birê. Piştî ku me birê me ser makîneyekî din ji xwe wisa. Mamoste vê çêkirina bebek jî te hîn kirin wisa? Erê. Te hînê şagirta kir? Na ew dikarin çêkin. Ana de dikarin. Vana hûn difiroşin ku derê? Evana ji çin yurt dişî yê çin Amerîkayê wan girin. Mamoste niha me jê kir. Me dirût. Belê me dirût. Emana da dûz dikin. Cef yan dûz dikin. Em ê viya tijî kin. Tamam na yekî ji xwe tijîkirî heye ber destê me. Nîvê hatiye tijîkirin em ser viya dixwazî bişixulin. Çimkî hinekî karekî gêciya wê gelekî zêde heye. Aynen wisa. Ser dişixwe çawa tijî dikin? Ew hem dikin sika tijî dikin. Vana viya hişk dijdi çi dibe wisa? Hişk ku bisekinî yanî wisa nebe xweş nasekinî wisa. Ve hemû mirov desta dike. Hemû. Her tişt bi desta ye li vê derê. Sadece makine gavê ku didirû. Aha. Awsa çêdibe. Belê. Temaşevan nîjan nawsa çêdibe. Paşî çavê wî çav mamoste paşî çav poz. Erê paşê ma hat çavê wan û pozê wan. Li vir jî yekî amadekirî heye temaşevan hêja. Bi rastî çêkirina van jî gelekî zahmet e. Vî şekile cil û bergên kurdî jî li wan digirin. Newsa. Em paşke wiha dikin, dikin aîle. Wek malbatekî çêbûye li vê derê jî cil û bergên kurdî hene. Dîsa vî şekilê hemû bi makîne çêdibe ne wisa? Bi dest. Yanî ev çav jî. Çêkirin. Bi çav jî. Bi derziyê bi dest çêdikin çavê wî. Çavê wî, devê wî, pozê wî bi dest çêdikin. Ênekê makîne tê çêkirin. Belê. Bi rastî jî ked, kedekî mezin di vir de jî heye. Belê. Cil jî hûn didirûn cilên vanan? Erê cil jî em didirûn. Belê gelekî baş e. Temaşevan nêca niha bi rastî îro em li Vaxva Teksavê bûn. Li vê derê me hem kilîm hem çêkirina bebeka yê ji bo xemilandinê nîşanê we da. Bi rastî karekî wisa ye ku kedekî gelekî mezin tê de heye. Li vê derê mamosteya vê derê jî jin e. Û şagirtên ku tên vê derê jî jin in yê taxa navçeya Şehîtlikê. Me jî hewl da em vê karê bînin pêşberî we. Heya bernameyek din dema xweş be.